Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema stûdyên Rûdawê li Hewlêrê îro şeşê meha 11 e çarşeme dilbixwîn dara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim dest pê kir Donald Trump di 78 saliya xwe de bû serokê Amerîka. Bêhtirî 71 milyon kesan dengê xwe dane wî. Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Ebdî jî pîrozbahî lê kir û xwest hevkariya wan berdewam bike. Milîsên ser bi hikûmeta Sûriyê ve rojavayê Çemê Furatê bi hawinan toparan kirin û hêzên hevpeymaniya navdewletî jî li Meyadîn û Bûkemal êrişî wan çekdaran kirin. نعلن اليوم وبدعم ومساندة من قوات التحالف الدولي عملية الأمن الدائم وتفتيش المخيم الهول ومحيطها وملاحقة Li kampa Hol û derdora Hesekê li dijî girtiyên DAIŞ'ê operasyoneke berfereh dest pê kir. Di nava çend demjimêran de 20 çekdarên DAIŞ'ê li wê kampê hatine girtin. Pênc lîstikvanên dibistana Pilingên Taekwondo ji Hesekê çûne Qatarê beşdarî qehremaniya navdewletî bûn û hatine xelatkirin. Donald Trump li dawiya dawiyê cara duyemîn e dibe serokê Amerîka, berbijêrê komariyan e. Trump vê sibehê di gotarekê de li wîlayeta Florîda serkeftina xwe di hilbijartinan de ragihand û got ew ê Amerîka çê bike. Donald Trump di gotara xwe de dibêje ew ê alîkariya welatê xwe bikin ji bo ku bê çêkirin ji ber ku dibêje Biden Amerîka xerab kir û dibêje pêwîstiya welatê wan bi alîkariyê heye. Heta niha encamên dawiyê yên hilbijartinan nehatine eşkerekirin lê li piraniya wîlayetên mezin yên Amerîka Donald Trump li pêş e û êdî riyeke din tune ye Trump bûye serokê Amerîka. So I want to thank the American people for the extraordinary honor of being. Em ê alîkariya welatê xwe bikin ku baş bibe. Welatekî me heye ku pêwîstî bi alîkariyê heye. Welatê me gelek pêdivî bi alîkariyê heye. Em ê rewşa sinûran çareser bikin. Em ê her tiştê welatê xwe çareser bikin. Îro em hemû ji ber sedemekê me dîrok tomar kir. Sedema vê jî ew e ku em bi ser astengiyan de bi ser ketin. Niha zelal e ku me karekî siyasî kir ku bawerî pê nedihate kirin. Temaşa bikin çi çêbû. Ma ev ne karekî şêtane ye? Her kes çi meraq dike ka Putin pîrozbahî li Trump kiriye yan na? Dema ku bi rê ve dihatime Rûdawê, yekî ji min pirs kir wê Serokê Rûsya Vladimir Putin serkeftina Trump pîroz bike yan na? Min got bi rastî ez nizanim lê tiştê dizanim ew e ku Amerîka Ji aliyê Rûsya ve weke welatekî dijmin tê naskirin. Dîsa jî bêguman di siyasetê de tiştek nabe, tiştekî ku nebe tune ye. Yanî her tişt îhtîmala wê heye, mumkîn e çêbibe. Min li medyaya Rûsî temaşe kir ji ber ku bi rastî min meraq kiriye yanî. Berdevkê Kremlin Dmitriy Peskov dibêje ew hîn nizanin ka niyeta Putin heye Trump pîroz bike lê na. Peskov got ew ê li benda meha yekê bin Dema ku Trump êdî bi fermî weke Serokê Amerîka dest bi kar bike, ew ê li kiryarên Trump binêrin. Piştre ew ê helwesta xwe li hemberî seroketiya wî nîşan bidin. Em ê bibînin. Belkî jî we ew dît îşev Putin, Trump ji bo seroketiya Amerîka pîroz kir lê hûn dizanin her du welat ji ber şerê Ukrayna yanî dijminê hev in. Ji ber ku Rûsya dibêje Amerîka rasterast di şerê li dijî Rûsyan de ye. Grafîk me ji we re amade kiriye. Min hez kir grafîk bi rengekî din be lê xem nake. Grafîkerên me bi şêweyekî din amade kirine nizam niha ez ê li ku derê rawestim. Min xwest hûn çi bizanibin temaşevanên hêja. Min min xwest Hûn hinek tiştên din di derbarê van hilbijartinan û kampanya hilbijartinan de bizanibin. Meselen Amerîka yek ji wan welatan e ku mesrefekî gelekî gelekî zêde li kampanya hilbijartinên seroketiyê tê mesrefkirin. Bi rastî li tu welatekî weke Amerîka bi milyaran dolar. Li propaganda û kampanya hilbijartinan nayê mesrefkirin. Di dîroka xwe de cara yekemîn e mesrefê herî zêde vê carê li kampanya hilbijartinan çêbûye. Min ji we re hesabek derxistî hûn bibînin. Di vê hesabî temaşe bikin bibînin Trump û Harris çiqas pere li kampanya hilbijartinên xwe mesref kirine. Her duyan bi hev re sê milyar û 500 milyon dolar di nava çend rojan de li kampanya hilbijartinan mesref kirine. Kamala Harris berbijêra Demokratan bû, du milyar û 300 milyon kom kirine, du milyar û 300 milyon, lê milyarek û 900 milyon dolar mesref kiriye. Yanî li kampanyayê milyarek û 900 milyon dolar Kamala Harris mesref kiriye. Donald Trump çiqas pere kom kirine ji bo kampanya hilbijartinan? Milyarek û 800 milyon dolar ji xelkê kom kiriye. Yê ku herî zêde pere daye wî, wî bêguman hûn dizanin Elon Musk e. Elon Musk di destpêkê de jî got ew ê perekî zêde bide Donald Trump ji bo ku di hilbijartina de qezenc bike. Ji wan pereyan yanî ji milyarek û 800 milyon dolar Donald Trump çiqas pere mesref kiriye? Milyarek û 600 milyon dolar Donald Trump li kampanya hilbijartinên xwe mesref kiriye. Ev grafîk me ji we re amade kir ji bo ku zanyarî li cem we hebin binêrin ka kîjan berbijêrî çiqas milyar dolar li van hilbijartinan mesref kirine. Perekî gelekî zêde bi rastî. Berpirsê Ofîsa Rûdawê li New Yorkê Sînan Tunçdemir li Gel min e ji Georgia, ji wîlayeta Georgia li gel min e. Sînan dem baş te bi xêr hatî li dawiya dawiyê me dît edî Trump bû serokê Amerîka karvedan çi ne Sînan li wê derê? Xelk çi dibêje? Belê. Belê. Dem baş tu bixwîn ji eyaleta Georgiayê yek ji wan eyaletên herî girîng di vê hilbijartinê de ji ber ku Georgia yek ji wan eyaletan bû ku bandorekî gelekî mezin danî li ser hilbijartinê ji ber ku 16 dengên Electoral Collegeê ji Georgiayê derketin lê belê surprîzeke mezin jî li vê derê derket ji ber ku dihate çaverêkirin ku wê navbera berbijêran de Cudatiyekî gelekî piçûk hebe lê wisa nebû. Donald Trump surprîzeke mezin, serkeftiyeke mezin nîşan da. Cudatî niha li gor ew dengê ku hatine jimartin 97% hatiye jimartin lê di navbera berbijêran de nêzî 150,000 deng cudatî heye. Dema ku em diçin 2020an di 2020an de Joe Biden bi 11,700 dengan re Serkeftî derketibû li vê derê ji ber wî bû ku gelekî kesan wisa difikir ku wê cudatiyekî gelekî piçûk hebe lê wisa nebû. Wisa xuya dike ku Donald Trump li Georgiayê kampaniyeke gelekî serkeftî bi rê ve biriye. Bertek çawa nin? Bertek bi giştî ez evî dikarim bêjim ez bi xwe jî bi Amerîkiyan re li vê derê diaxivim bi taybetî jî demokratan re evî dibêjin. Dibêjin bêguman me me îxtîmalek hebû ku Donald Trump serkeftî derkeve û Kamala Harris derkeve. Yani îxtîmal hebû me me lê me hêvî nedikir ku wê cudatiyek û ferqek ewqas mezin di navbera berbijêran de hebe. Ji ber ku li gor hejmara niha 5 milyonê zêdetir ferq heye di navbera Donald Trump û Kamala Harris de. Ev jî cudatiyekî gelekî mezin e. Di aliyê din de jî em swing state a ew ew eyaletên ku diçin tên di navbera partiyan de her hilbijartinê de vê carê Donald Trump hema bêje hemiyan de serkeftin nîşan da. û Electoral Collegeê ew delegasyon hemû bi dest xist. Ev jî tiştekî girîng e. Em dikarin evê bêjin belê ne surprîzeke mezin bû em bêjin serkeftina Trump lê ew ferqa dengan surprîzeke gelekî mezin e ji ber ku kesekî wisa çaverê nedikir. Binêrin li gor anketên herî davî de cudatî yek point bû û du point bû. Yani em bêjin yek pointî Kamala Harris pêş de bû lê ew hemû anketana Xeletî kirin ango nezanîn wê encam çawa be ev jî tiştekî gelekî girîng bû. Binêrin ez hez dikim pişekî behsa vî dîrokê bikim. Ji bo min ez vî hilbijartinê ji sala par vir ve dişopînim. Heta kî Biden ji vê hilbijartinê vekişiya ji xwe Donald Trump 6% pêşiya demokratan bû wek partiya komarparêzan. Lê piştre dema ku vekişiya Kamala Harris hat û û Tim Walz jî wek cîgirê wî hate pozîsyonî. Wê demê wê demê momentumek çêbû Kamala Harris ew cudatiya 6% ferq. girt û her wiha ji serî yek û dudu derbasê pêşiya Donald Trump bû. Lê berê Kamala Harris û tîma xwe kampaniyekî gelekî baş bi rê ve nebirin piştî du û sê hefteyan û ew meqes ew ew cudatî nêzîktirê hev bû û Donald Trump jî zêdetir bi avayekî zextir û bihêztir kar kir. Lê aliyê din de jî gelekî jî alîkarî ji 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 mirovên wek navdar em bêjin piştgirî hilda û kampanyên gelekî bi serkeftî bi rê ve bir li temamiya Amerîkayê. Ji xwe encam jî nîşan dide ku Donald Trump kampanyeke baştir li gor Kamala Harris bi rê ve biriye û ferqeke gelekî mezin di navbera wan de heye dilbixwîn. Wek min got demokrat piçekî surprîzeke mezin bû ji bo demokratan ji ber ku ev ferq ev cudatî hêvî nedikirin. Gelekî spas Sînan Tunçdemir berpirsê Ofîsa Rûdawê li New Yorkê. Belê hûn dibînin grafîkê Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî pîrozbahî li Serokê Amerîka yê nû Donald Trump kir û got ez pîrozbahiyê li te dikim û li ser hesabê xwe yê X, Twittera berê, nivîsand ew pîrozbahiyê li Donald Trump dike û di hilbijartina de bi ser ketiye. Mezlûm Ebdî di nameya xwe de dibêje ew li bendê ne ku weke berê ji bo bihêzkirina hevkariyê û peydakirina aramiyê li herêmê bi hev re kar bikin. Gêlo Îsa endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdî Sûrî ku di nava Rêveberiya Xweser de cih digirin ji Kobanê li gel min e. Kek Gêlo dem baş û bi xêr hatî. Tecrûbeyeke we ya zêde ne baş li gel Donald Trump heye, hûn hilbijartina wî ji nû ve weke Serokê Amerîka çawa dibînin? Silav ji bo te û ji bo temaşevanan. Niha bêguman yanî derketina Serokkomarê Trump Wek xelkê Kurd li Rojavayê Kurdistan fûbekê xwe yî tirsê ji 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 Erdogan ji Trump çêbû ji ber ku di bingeh de di serdema wî de herêma Efrîn, herêma Girê Spî, herêma Serêkanî beradestî çetan û dagirkeriya Tirk kirin. Lê di encamê de dibêjim ti pirsgirêk tune ye yanî. Yanî di serdema Cumhuriyê, serdema Komariyan jî, Partiya Komarî jî û serdema Partiya Demokrat jî Ti venasînekî wayî aşkere bi mafê xelkê Kurd nekirin. Li ser astî siyasî piştgiriyekî dirist ji her dî aliyan de jî nehat çêkirin. Ew di encamê de dibêjin pirsgirêka wana ya terorê ye. Ev bên di vê yekê de jî çi komarî batan yan demokratî batana ew pêlanekî wan heye ji bo bidawîkirina terorê wê ev yek bi dawî bikirina yanî. Ji bo vê ez dibêjim yanî bandora Serokê Komariya Amerîka û rewşa Amerîkî li ser çarenosa cîhanê bi giştî heye û di nav de jî wek xelkê herêma me yanî. Lê ez dibêjim belkî roja îro yanî Trump jî ne Trumpê qonaxa yan jî qonaxa borî be. Yanî çar sal berê derbas kirin di dir siyasetê de, çar salan jî mal ma siyaset dikir. Ev ên belkî wê niha ji di aliyê xwe yî siyasetê de bîtir bi rêk û pêk siyasetekî bi rê ve bibe hevê. Di encamê de xelkê me di herêmê de Li benda ku ev rewş bi giştî çareserî jê re bê dîn yanî ne ne tenê li benda mirovek here ya mirovek were. Ez dibêjim di encamê de Amerîkî di bingehe de yanî stratejiyakî wan heye yanî. Yanî ew tiştê wan e demkî wê bi demê re jî bi dawî bibin lê ew tiştê wan e stratejî wê demdirêj bimînin. Ev çi Partiya Komarî were jî yan jî Partiya Demokrat bê. Di bingeh de dibêjim roja îro Amerîka wê domdar li vê derkê bimîne û rewşa qonaxa borî jî ne ev rewşa ye. Yanî roja îro em dibînin bi giştî piştî Heftê Oktoberê sala borî rewş herêm bîtir ber bi aloziyekî kûrtir diçe yanî. Yanî hebûna Amerîka di herêmê de ji berê Amerîkî bi hewştirî bandora xwe di herêma de bimîne. Her wiha ez dibêjim ew têkiliyê wan û Erdogan di serdema Jamie Jeffrey, Jamie Jeffrey nûnerê Amerîka bû di wê qonaxê de, ew serdem jî ne ew serdema ye yanî. Yanî qonaxa ku Erdogan ji tê de bi hêz bû, tiştê xwe dixwestin. Kak Gêlo, tirsa we ji wê yekê heye ku yanî Trump biryarê bide û hêzên Amerîkî yanî di demeke ne zêde dûr de ji Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê derkevin? Na, rewşê herêmê bi giştî ne ya ku Amerîkî jê derkevin. Bi taybetî jî bîtir şer germ dibe yanî a niha şer li Xeza ye, şer li hindir Libnanê de, şer di hindir Sûriya de. Roja îro ev şer jî wê hîn domdar be, wê dirêj ke. Yanî projenî pêş wan hene, dixwazin ji nû ve herêmê bilans bikin bi rengekî ji rengan. Ez dibêjim hebûna Amerîkî a a ku a veşirtî Wê hînê aşkere bike. Berê digot tenê em di paş ji bo hêzê tendure û em li vir ji bo dawî ji DAIŞ bînin. Bes di rastiyê de ne tenê ev e. Wê niha Amerîka bîtir hêdî hêdî wê zelalî di helwesta wan de çêbe. Ez dibêjim Baş e tu garantiyê wê yekê hene ji bo we kek Gêlo? Meselen hûn pişta xwe bi hebûna hêzên Amerîkî ve girê didin. Tu deman, tu garantî hene ku wê hêzên Amerîkî bimînin? Niha mamoste xelkê Kurd zêtirî 100 salî doza mafê xwe dike, doza aziyada xwe dike, tekoşînekî di hindir tevgera azadiyê de, di hindir bi rengekî ji rengan xelkê Kurd di va qonaxa sed salê borî de êş diye ji dabeşkirina Kurdistan, ji dagirkeriya ser Kurdistan û wexta Rojava jî me jî dest bi vê yekê kiriye we çaxê Amerîka ne li vir bûn. Û em em Amerîka li vir be ne li vir be em mecbûr in ku em bidin dû mafê xwe. Lê hebûna Amerîkî bêguman piştek e. Lê gava ev hebûn bi rastî me biparêze ji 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 hawirdorê yanî. Yanî rast e belkî di serdema Trump de Siraf Trump sê herêmên rojavayî radestî Tirkiyê kirin. Li serdema demokratiyan de jî rojane gefê Tirkiyê û rojane dronê Tirkiyê û rojane xelkê me dikir armanc û jiyan xelkê me jiyana xwe ji dest didat bûn şehîd. Ev jî di serdema demokratiyan de bûye. Yanî yani di encamê de em li benda ku em kanibin em çawa xelkê Sûrî li hev bikin. Bê ku Amerîkî hebin yan Amerîkî tune bin. Yanî em mecbûr e çareseriyekî di hindir vê krîza Sûrî bi giştî dibe bi dawî bibe û çareseriyek di rewşê re bê dîn û di nav de jî mafê xelkê Kurd yanî. Yanî em mecbûr e du mafê xwe din Amerîkî hebin lê tune bin. Lê hebûna wan di vê rojê de li kêlekê şervanê me gavekî baş e, gavekî erênî ye, em vê yekê erênî lê dinêrin yanî. Lê ev yek jî careke din girêdayê bi berjewendiyê wan de yanî. Yanî Trump bêguman qonaxa borî got ez ne şirtê cîhanê me. Lê em dibînin wek vê qonaxê de mecbûr e bêje ez şirtê cîhanê me yanî. Yanî aniha bandora Amerîka li li tevayî cîhanê heye yanî. Yanî çi bi erênî be çi bi neyînî be. Û herêm bi giştî jî yanî em dibînin ber ve aloziyê kûrtir diçe, ber ve rewşekî nû diçe, ber ve ku ka herêmê ji nû ve dixwazin siyasetekî nû di herêmê de bibin herin. Hind dewletan nînokê wan qut dikin, hind dewletan baskê wan qut dikin, hind kan nû va bihêz bikin yanî ez dibêjim Ev serdem bi taybetî vê qonax ne qonax ku Amerîka piştê xwe bide ev herêmana, bi taybetî ev herêmê ku alozî lê heyî. Mala te ava. Gelekî spas Gêlo Îsa, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdî Sûrî ji Kobanê. Belê. Em ê çend daxuyaniyên girîng yên Donald Trump di derbarê Rojavayê Kurdistanê û Kurdan de bînin bîra we. Dema ku Serokê Amerîka bû, çar salan Serokê Amerîka bû, hûn di grafîkê de dibînin. Binêr Donald Trump wê demê çi digot. Hinek hinek xalên girîng in yanî. Dibêje Kurd ne melaîke ne, bala xwe bidin pkk, ew ji rêkxistina DAIŞ'ê tundtir e. Me gelek pere li ser Kurdan xerc kirin, wan jî li kêleka me şer kirin. Yanî weke bibêje me pere dane wan, wan jî bi peran şer kirin. Kurd ji xeta sor dûr dikevin û ev tiştekî baş e, mebesta wî Xeta sînor yanî di dema şerê hêzên opozisyona Sûrî û şervanên YPG'ê bûn li ser meseleya Girê Sor û Girê Spî û Serê Kaniyê wê demê digotin Kurd bi dûr kevin ji bo ku Tirk yanî şerekî dijwar di navbera wan bi xwe û Tirkan de dernekeve. Donald Trump wekî din çi got? Gotibû bila em rê bidin Tirkan sînorê xwe biparêzin. Ne bi dilê min e gotibû ku petrola xwe ya kêm bifiroşin Îranê, behsa Kurdan kiribû dîsa. Dibêje dixwazim Kurdan biparêzim lê naxwazim heta heta li Sûriyê bimînim. Ev Trump gotibû. Dema ku serokê Amerîka bû. Li dibêje tiştek din jî gotibû piştra di nava Kurdan de bû meseleyeke gelekî cidî. Kurdan bersiva wî dabû. Gotibû Kurdan di şerê cîhanê yê duyem de alîkariya me nekirin. Ez ê li vir tiştekî bêjim. Kurdan wê demê bersiv dan. Meselen helbestvanê Kurd Ehmed Dilzar ku helbestvanekî xelkê Koyê gelekî nas kiriye, beşdarî şerê cîhanê yê duyem bûbû. Eşkere kir ku wî di artêşa Lîvî de cih girtibû, wê demê Îngilîzan ew artêş li Iraqê ava kiribû di şerê cîhanê yê duyem de. Ehmed Dilzar got Kurdan di wê artêşê de û di şerê cîhanê yê duyem de roleke gelekî baş aktîf lîstibûn. Ehmed Dilzar ji Rûdawê re got, Ez roja 28 Şibata 1943 beşdarî wê artêşê bûm û hejmara Kurdan di artêşa Lîvî de ku Îngilîzan ava kiribû di şerê cîhanê yê duyem de hejmara Kurdan di nava wê artêşê de gihîştibû 9000 kes û di şerê cîhanê yê duyem de jî beşdar bûbûn yanî Donald Trump bi wê gotina xwe neheqî li Kurdan kiribû.